Roja Cîhanî ya Jinan li heştî Adarê delîve ye ji bo bîranîna destkeftên siyasî û civakî yên jinên cîhanê hevdemê daxwazên wekheviya jin û mêran. Gelo jinên Kurd li vê rojê çendê şanaziyê bi destkeftên xwe dikin? Di gel me di vê delîvê de Doktor Wîdad Akreyî ew birêvebera Rêkxistiya Berevaniya Nêvneteweyî ye lê Nerwîcê. Doktor Wîdad gelek spas bo demê te. Em dibîjîn dibînîn ev roje yanî taybet e ji ku jin behsê destkeftên xwe bikin. Cudakirina rojeke taybet ji bo jinan ne cuda bi xwe cudakirin e yan ti gel hindî ku jina rojek taybet hebe? Belê, di vê di vî biwareyê de tiviyan behsa wê hindê jî bikin hûya damezrandina vê rojê li ser astê cîhanê bû hate danan ev roja egerê dixwe hebûn ji ber ku rewşa jinê li ser astê cîhanê mîna gelek dewleta hebû wekû em niha dibînin li Rojhilata Navîn. Lewma pêtivî hebû berî sed sala ku konferansek bête lidarxistin û nizîkî 1 mîlyon kesa piştgiriya xwe bo vê rojê diyar kir. Niha navberiyek pir mezin heye li derveyî Rojhilata Navîn ahengê dikin bo vê rojê bo va destxistina. Lê li Rojhilata Navîn hêj çalakî tiviya pir gelek hebin heta jin gete wî astî ku ahenga saz biket. Lêre de Belê, lêre de gelek feministê heyîn, hindek feministê heyîn bi awayekê ne baş evî diyar dikin wekû nakokiyek tê te derê di navbera jin û mêra. Lêre de pir giring e ku em bêjîn her destxistineka mafekî hebî dibû jinê jî bi hevkariye digel mêrî. Baş e. Em beşekîn li wî komelgayî. Belê. Doktor Wîdad, em dibînîn mesela eger behsê jina Kurd bikeyn, diyar da ku jina Kurd li Rojava beşdara rasteqîne û karîger e di şerê DAIŞ de bûye rastî. Heta çendê Kurdan yan Kurd pênasînê bi vê rastiyê dikin û civaka nêvneteweyî çendê Kurdan bi vê di vî alî de nas dikin? Ev e pirsek pir giring e hêja Dexîl. Bedaxewe Kurd bi xwe bi temametî li vê diyardê tênegehiştîne û ewa berxwedaniyet mezin ew ê jinê Rojava didin. Em dibînîn li derveyî welat jî astê ser milê Kurda ye ku li biwarê diplomasî ewa hemû qurbaniyê jinê Rojava nîşana komelgayê nêvdewletî bidin dibe hemû ew magazîn û ew layan ew ê jina lîste dikin ku karîgeriya xwe li ser asta nêvdewletî de hebe, dibe jinê Rojava li wê rê cê bigirin ji ber ku heger hevkariya wa di gel hemû hêzê diyet Kurdî nebana, cînosayda beramberî gelê me yê Êzidî kirî da pir pîstir bît, da pir dilsûdtirî bît û niha jî jina Rojava ye ku her wiha beramberî artêşa duyemîn ya NATO ya rawistay û ya hewlê didet ku jin nebîte koyîle û ya hewlê didet ku Rojhilata Navîn nezivrî tevberî 1400 sala. Belê, eva rastiyeke em dibînin ew layeneke, layenekî jiyana jinan, jinên Kurd e. Lê layenekî dî jî ew e ku jina Kurd rastî astengên mezin dibe. Şertên bihêzkirina jina Kurd wê çi bin? Ev hemû ev yasayê ye ew ê niha hûn got encam behs lê kirî. Ew hemû hêriş in ew ê li ser komelgayê hemû deverê Kurda bo nimûne li Kerkîkê, li Başûr, li Rojava, li Bakur, li Rojhilat ev hemû ew hêzê dizil ew ê baladest li ser Kurdan ew ên pêşêliyên mafê mirova bi giştî dikin rojane mafê jinê du cara tête pêşêlkirin di nav va komelgaya de. Heger em wekû jin, jina Kurd bixwazîn ku em mafê xwe bi dest bixeyn, dibe beşeka hera giring di wê mafdestxistinê de ew bît azadkirina azadkirina axa Kurdî ye da ku em bişên dîfra hemû mafê xwe di nav komelgaya xwe biçespînîn. Belê, mîdya civakî ya ta çendî alîkariya jina Kurd kiriye wî erkî bibîne? Mîdya nêvdewletî heta niha bi wî li ser wî astî hîç yarmetiya me nekiriye hêja Dexîl. Em hîvîdarîn ku di ayinde de ew rolekê meztir bileyzin. Gava ew diçin bo nimûne digel jinê Rojava biaxivin ne tenê wekû şervanek destnî belê. Doktor Doktor Wîdad Akrê gelek spas ji bo demê te di wextê me gelek kurt e bi rêvebera rêxistiya berevaniya nêvneteweyî li Nerwîjê Wîdad Xan xelatê Tirisiyê 2016 ji bo aştî û azadiyê jî wergirtiye. Spas û destê te xweş. Spas xweş.